Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd her şivi Allahê Rabbin Rabbi aleme ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xwedê Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqay ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Nehê heyva Zilqeadê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhi salatu vesselam got nozdehê heyva Pûşberê ya heyva Hezîranê ji sala 2021 roja Şemiyê, roja Sebtê li gundê Xelîla em vê weşana ha zindî dikin. Gelî temaşevanê, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji hedîsên Pêxember aleyhi salatu weselam 40 hedîsên bi zimanê Kurdî em gihane hedîsa şazdeha. Hedîsa şazdeha her wekî ku Ebu Hureyra Xuda jê razî bê Rivayet kiriye dibê zilamek hate ba Pêxember aleyhi salatu weselam got ya Resulê Xwedê ka wesiyetekê yanî şîretekê qewîtîkê şîretekê min bike. Pêxember aleyhi salatu weselam jê re got hêrs neba neqehere aciz neba bêhna xwe teng neke. Çend cara dubare kir, Hey wî zilamî digot ya Resûlê Xwedê ka şîretekê li min bike, her car her neqlê pêxember digot la texdeb. Hêrs neba. Aciz neba. Bêhna xwe teng neke. Neqehere. Çend cara tekrar dike, Pêxember aleyhissalatu vesselam vê şîretê jê re dubare dike. Mana ku pêxember jê re dibê neqehera, xwe aciz neke, hêrs neba, mana vê çi ye? Yanî tişta ku te bênê ser hêrsbûnê, te baş wê li ser wê wa tişta neke. Vêga xedeb, acizî û qehrî ji tebîetekî beşerî ye, yanî Xwedê Teala kiriye tebîetê însanî de. Ne mimkun e ku neqehrê. Ev Xwedê Teala tiştê zêdê qeweta însan însan nake. Ev tebîetê beşeriyê ye, însan nikare neqeherê. Mana ku dibê neqehera yanî esbabê xedebê nêne cih. Tişta ku te baş wê li ser xedebê wan neke. Tişta ku ji xedebê netîce çêdibe wî tiştî neke. Mesela xedeb adizî ji çi çêdibe? Ji quretiyê, ji kubariyê çêdibe. Însanekî wextê ku xwe mezin dît, xwe mezin dêra, xwe ji her kesî meztir dît, fikrê xwe, zanebûna xwe, qeweta xwe, aqilê xwe meztir dît, ê tiştê muxalifê wî wextê ku hate gotin wê adiz bibe. Kî diqeherê ew însanî ku bi her tiştî ji xwe ewlê, ji xwe qayîl e, bi aqilê xwe, bi fikrê xwe, bi qeweta xwe, bi zanebûna xwe, bi perê xwe, bi zengînbûna xwe ji xwe ewlê ye. Ê wextê ku tişta muxalif hate kirin wê çi bike? Wê biqeherê. Naxwe Pêxember aleyhissalatu vesselam dîsa derheqê xedebê de dibêje dibê wextê ku yek ji we qeherî aciz bû bêhna wî teng bû dehekî ji piya bê bila ji xwe re rûnê. Heger jê çû de çû heger neçû bila xwe gêr kê. Xwe bavêjê erdê ev dibê sebebê ku xezeb ji wî herê. Lewra Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê heçî qehra, heçî xedeba ji teref şeytan ve ya. Şeytan jî ji agir hatiye çêkirin. Ê agir bi çi dixemirê? Bi avê. Ê ew qehr jî ji agir a. Naxwe wextê wê ji we qeherî bila destmêjekê bigirê. Bila avê xwe de bike yanî destmêj bigirê, azayê destmêjê ku şil bûn, ev destmêjgirtin dibe sebebê ku qehr ser herî. Bila destmêj bigirê û ji xwe re dirka sinet bila bike. Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye mêr mêranî ne ew a wê ku di gemşê de hevalê xwe bidê erdê. Xwert Tebî filan kesê hanî xwert e, îşûm e, jêhatî ye, pêhlewan e. Pêhlewantî, jêhatîtî ne ew e ku tu hevalê xwe di gemşê de tu bidê erdê. Naxwe pêhlewantî çi ye? Ew ê ku li cem qehrê karibê bi nefsa xwe. Mesela gava qeherî nefsa wî dibê here xebera bikê de, nefsa wî dibê here lê de, nefsa wî dibê here zerarekê bidiyê de, heyfa xwe lê hinêna, ha ku te ev tişte nekir te karî bi nefsa xwe ev hingî tu pêhlewan î. Ev hingî tu pêhlewan î. Rabbê Alemê di sûretê Alî Îmran ayeta 134 da ma pesnê wa dê biçe bê wel kazimîn el geyz. Ew ê ku qehra xwe daqulpênin wel afîne anin nas û însana dibexşên efû dikin. Gava yekî li bara te nezanetî ke xeta ke kir qehra xwe daqulpêne û ya efû dike. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ew kesê ku qehra xwe daqulpênê karîbû heyfa xwe hilênê, karîbû zerarekê bidê de û qehra xwe daqulpênê wê roja qiyametê Xwedê Teala di nav hemû însana de wê bakê wî roja qiyametê wê bakê û wê bê were Min da da tişt heta tu bixwazî ji hûrul eyna ji xwe re biba. Mukafata ya bi ku qehra xwe da xulpênê, karî ku heyfa xwe hinênê û heyfa xwe nehilan, qehra xwe da xulpand, ev ya jî xêreka mezin e. Dibê Îsa aleyhîsselam ji Yehyayê kurê Zekeriya re Selafa Xwedê li ser wa bê ev şîret gotiya. Gotiya zê bielmên me gotineke menfîet ne qeher e. Ya gotiye çawa ne qeherim yaw? Yanî qeher di tebîetê însanî de Xwe Teala çêkiriye wê biqeherê. Ya ku heger însana tiştek bi te ve kir yanî derheqê te de gotinek gotin heger ew gotina ku gotin ew tişt ew eyb ew kêmanî heke te de hene mesela tiştek xeberek ji te re gotin heke bira rast a ê bê wî gunî bêne bîra xwe tewbe bike efa xwe ji Xwedê bixwaze heger ew gotina nexweş ji te re gotin û ew gotin te de nebe ê hemdê Xwedê bike bê elhemdulillah ku ev Kêmayî û qusûr di min de nîne. Ev jî ji te re xêr e. Dîsa Emrê kurê As bê min ji Resûlê Xwedê pirsî, min got ka tiştekî wilo ji min re bêje ku min ji xezeba Xwedê dûr bike yanî deqena Xwedê Teala xezebê li min neke. Pêxember aleyhissalatu vesselam got neqehre. Hazretî Luqman jî şîreteke wî heye ku li kurê xwe kiriya, gotiya ey kurkê min o, wate ku tu bixwazî hevaltiyê û biratiyê û dostaniyê bidê şexsekî, here ewil wî biqeherêne. Eger ji wê qehra xwe bêhna xwe li te xwe kir, tu zanî ku ew dostekî qenc e, hevalekî qenc e, biratiyê pê re dewam bike. Û wextê ku ser tiştekî pûçik xwe qeherand û xwe ax kir, bêhna xwe teng kir, xwe jê dûr kir. Lê belê berî temaşevana ev qat tişta ku dibêjê xwe neqeherêne, hêrs nebe, bêhna xwe teng neke, aciz nebe, xwe neqeherêne. Ev li ser tişta dunyewî dibê ku em xwe neqeherêne. Lê li ser dîn dibê ku em xwe biqeherêne. Şexsê pêxember Lê hatibane kirin di elî zerar lê hatibane kirin xwe nediqehirin. Bêhna wî ye fereh bû. Lê ku bêemriya Xwedê hatibane kirin ji pêr ve, heramî hatibane kirin, şîarê Îslamê hatibane binpêkirin û perçiqandin, bêhurmetîtî û bêedebî li bara Îslamê û Xweda û Pêxember û Kîtaba Xwedê û Îslama Xwedê hatibane kirin, hingî diqeherî. Aciz dibû, wilo rûyê wî sor dibû, ev rayê stûyê wî bel dibûn, diwarinîn. Yanî gava hurumatê Xwedê, yanî muqeddesatê Allah Teala, heramiyê Xwedê binpê bûbana, hatibana binpêkirin. Pêxember aleyhissalatu vesselam diqeherî. Li ser dîn em ê biqeherin. Ya mesela ez mînakekê bidim. Diba televîzyona da, diba sînema da, diba tiyatroa da ev qa dîzî fîlîmî û ev televîzyon û ev program, ev şerqî, ev klîb bi eleyê îslamê da Tişta haram helal dikin, tişta helal haram dikin. Henek û tinazê xwe bi îslamê dikin û em li ber wa dikenin. Dibe eylence. Em eylenme dibin. Ew tiyatro, ew program, ew dizî fîlmî ji serî heya binî henek û tinazê xwe Bi heramiyê îslamê dike tişta ku Allah Teala, Xuda û Pêxember heram kirina. Henek û tinazê xwe bi wan dike, tişta heram û guneh dibêjin em bi wan dikenin. Em bi wan dikenin. Lê eyna ew şexs henek û tinazê xwe ku bi me bike, mesela vîdokê li ser me çêke, henekê xwe di wê vîdeoyê de henekê xwe bi me bike, Em ê aciz bibin, em ê qeherin. Lê henekê xwe bi îslamê dike, em dikenin. Mesela di va TikToka de zehfê wan a hemû tiştê heram û guneh in. Heramiyê Xwedê em jê aciz nabin, em wa begen dikin, taqîb dikin wa vîdeoa. Mesela yek zilameka Xwe weke pîreka lê dike, zilam bi zilamî re pîsîtiyê dike. Vîdeo kişandiya du zilam xwe peve dikin. Yanî bûne yanî got demheş hevdu dikin. Zinayê dike. 50,000 însan ew vîdeoa wî begen kiriye, ecibandiya. Milyon taqîbçiyê wî heye. Pîrekek Dansekê dike, reqsekê dike. Di marketê de, li cadê, li sikakê, li li hemû devera. Dansê dike ji pêr wî qa miletî ve di nava bazarê de, di nava sûkê de, di nava bajêr de ji pêr wî qa miletî ve fahşatiyê dike. Bi wê qiyafetê rût û tazî dansê dike, reqsê dike. Em wê bi hezaran Wê diecibênin, begen dikin. Heqaretê li Îslamê dike diecibênê, lê ku heqaretê li şexsê me bike em ê aciz bibin. Heqaretê li bavê me û diya me bike em ê aciz bibin. Nezane em ser xwe na em ser xwe na em diqeherin lê em li ser Xwedê û pêxember û Îslamê em naqeherin. Wexta ku Mûsa pêxember çû ser çiyayê Tûr Sîna, Xwe Teala Bakirî de got were ez ê Tewratê bidime te û çend heb qewmê xwe jî bi xwe re birbûn û ji birayê xwe yî Harûn re gotibû tu guhdarê milet be, deqene ji rê dernekevin. Heta Mûsa vegeriya got vaya Samirî Golikek çêkiriye û îbadet jê re dikin bêya bi îlahê me ya. Hezretî Mûsa gava hat qeherî, aciz bû. Ew lewhê Tewratê destê wî de hebûn avêt û çû biraha birayê xwe girt û kişkişand, pora wî girt kişkişand. Got ma tu çima ne guhdarê wa bûyî? Mezin qeherî. Gava bêemriya Xwedê werê kirin em ê qeherin. Erê. Mesela rojekê Peyxember aleyhi salatu ve selam yek wilo destê xwe tavêjê cibê pêxember wilo bi ji deh dikişênê dibê ya Muhammed kavî cilî bide min. Ha wilo dikişênê got ev bastika wî naylon bû ta bû ha wiha xetek Di stûyê pêxember de çêkir. Yanî weke hindik mabû bibirê. Pêxember aciz nebû ji xwe kir û dayê da. Ser xwe mezin neqeherî. Lê wexta ku heramî dihate kirin diqeherî bêhna wî teng dibû. Mesela wextê ku pîreke ji malmezina dizî kiribû, milet got ka em ê çine ba pêxember bila wê efû bike, destê wê jê neke. Çûn ji Osame re gotin, Osame zarokekî êna 15 16 salî bû. Got her ti jê re bêje. Ê zaroka hê bîr tam bîr nabê. Çû ji pêxember re got, Goya Resûlê Xwedê got qewm hatiye, milet hatiye dibê bila pêxember vê pîrekê efû bike destê wê jê neke. Pêxember aleyhissalatu vesselam milet leb kom kir û ji wan re xutbekek xwend. Û qeherî, adis bû, got çawa hudûdekî yanî cezayekî ku Allah Teala gotiya hûn tên ji bo wê hûn şefaetê ji min dikin. Xwedê gotiye destê diza jê kin hûn tên hûn dibê jê nekin. Wellahî ku Fatîma keça Muhammed jî dizî kiribana min destê wê jê kiribana. Mesela li ser tiştê haram dibê ku em bixeyidin. Ya wan dibînin di ber me re keçeke rût û tazî pîreke rût û tazî derbas dibê qet ne xema me ye. Di malê de qîza me rût û tazî ya. Em aciz nabin naqeherin. Wê vîdeoa xwe tavêjê TikTokê bi hezaran vîdeoyê wê TikTokê de ne rût û tazî dansê dike û reqsê dike şeqiya dibêje kilama dibêje xwe dihejênê xwe filan dike. Dê û bav nexema wê, mêrê wê nexema wê, xwe naqeherênê. Xwe aciz nake. Lê ku bê ka kurê min keça min ka qedehek av bêne û avê jê re nênê wê xwe qeherêne. Wê bixeydê. Yaw qîza te rût û tazî ya. Kurê te li mêj nake. Kurê te serserî û eware ye berdoşek a. Pîskopatek a. Xirab a. Tu ji wê naqeherê. Lê ser te tu xwe dixeydêne. Wextê ku însan neqeherî bila bê eûzû billahî mineşşeytanirrecîm ew wilo bêje înşallah ev jî wê qehra wî bidê alîkî. Ya çima vî zilamî her carê goya Resûlê Xwedê ka şîretekê li min bike pêxember heyf got neqehera hêrs nema. Lewra her însanekî pêxember li gorî halî wî cewaba wî da. Ev însan însanekî zêyekî bêhna wî ye teng bû, zû diqeherî, îdî pêxember aleyhîsselatu weselam ev şîret lê kir. Yanî her însanekî li gorî wî divê ku mo şîretê wî lê kir. Erê ev însan însanekî wilo bû, îdî pêxember aleyhîsselatu weselam jê re digot neqehera kontrola bike. Însanê got qehrê da. Jina xwe berdê jina wî tê berdan. Bila nebe wala aqilê min ne li serê min ez jî qeherî bûm. Ê yaw ji xwe berdan hemû di qeherê de çêdibin. Na xwe ne wilo bê kes nayê berdan. Yaw çi zilamê got jina xwe berdê illa di qeherê de berdê. Kî bi kêfxweşî jina xwe berde. Însanê got di qeherê de jî jina xwe berdê berdan. Belê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja înterneta me zeîf e qut dibe. Bimênin bi xêr xweşî em ê vê weşana xwe zindî bi dawî bikin înşallah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbul Rabbê.